Cîgirê Serokwezîrên Rûsyê Dîmîtrî Rogozîn di dema seredana xwe de ji bo Sûriyê ku serokatiya şandek Rûsî ya hikûmî û aborî kir, tekezî li ser pêwîstiya lezkirinê di proseya dubare avakirina Sûriyê de kir û eşkere kir rejîma Esed plana hevkariyê li gel Rûsyê dike wekû qerebûkirina Rûsyê ji bo hemû alîkariyên ku pêşkêşî Sûriyê kiriye. Ajansa TASS li ser zarê Rogozîn belav kiriye. Guftûgoyên berpirsyarên rejîma Sûriyê gelekî dirêj bûn û beriya wê amadekariyên berfireh ku hemû wezaret û dezgehên aborî yên Rûsyê li Sûriyê li xwe digire hat kirin. Berpirsê Rûsyê her wiha tekez kir Rûsyê mijûlî projeya dubare avakirina Sûriyê wekû alîkarekî nabe, lê belê wê berjewendiyên xwe berçav bigire ku Rûsyê dibîne Sûriye dewletek dewlemend e, xwedan xakeke zengîn e û xwedan samanên sirûştî ye, ji bilî cihê wê yê stratîjî. Dîmitrî Rogozîn serbar dike û dibêje, Mafê kompaniyên Rûsyê heye ji bo pêşxistina projeyên aborî li Sûriyê, bi taybetî ku hebûna Rûsyê ya leşkerî li Sûriyê berdewam dike. Ajansa Sputnik ya Rûsî roja Duşemê ragihandibû, Cigirê Serokwezîrên Rûsyê Dîmitrî Rogozîn seredana bingeha Himêmîm ya Rûsî li Sûriyê kir, li gel serokê rejîmê Beşar Esed civiya, ku pêştir serokê Rûsyê jî Vladîmîr Potîn seredana heman bingehê kiribû û li gel Esed civiyabû. Nalîn Hesen, Ark.